مەسەلا عەردەی قەنج û neqenc Marqos 4 عیسا dîsa li perê goleyê dest bi hînkirinê kir. Elaleteka wisa mezin li dora wî civiya û ew li qeyîkê li ser golê siwar bû û rûnişt. Hemû elalet li perê golê bû û wî gelek tişt bi meselan hînî wan dikir. Di hînkirina xwe de got guhdarî bikin. Cotkar derket got tov biçînê. Çaxê wî tov direşand, hinek jê ket tenîşta rê. Teyr hatin û ew xwarin. û hinek ket ser erdeyeke virî yê got axa wî kêm bû û ji ber got ax nekûr bû ew zû şîn bû. Gava roj hilat ew kizirî ji ber got raya wî tune nebû, hişk bû. û hinek dîn ket nava stiriyan, stirî mezin bûn û ew fetisîn û wî berneda. û hinek ket ser erdê qenc û şîn bû, mezin bû û berda. û hinekan sî, hinekan şêst, hinekan sed qet berdan. û Îsa ji wan re got, ew ê got guhên wa ji bo bihîstinê hene, bina bibihîzin. Pirtûka pîroz, Encîl. Silav û rêz xweş û birayên hêja.